Silav û hemû teqdîrek bi navê Aîla Zava bi navê binemala Se'd û Ehmed Eldir bû. Ji bo hemî mêvana û kesên vê derê hadir bûn yekî bi yek ser seran û her du çava. Bi navê Babê Zava bi navê Mirad Se'd û bi navê Mamêd Zava bi navê Mehmûd Ebû Edhem bi navê Reşîd û Qasim û Hesen Bi navê Birayê Zava Doktor Mehdî bi navê Feysel ji bo hemî mêvanan, mîvan û dawetî bê firq û cudayî yek bi yek ser sera û her du çava hatin. Silav bi navê Aîla Zava ji bo Aîla Bûkê bi mala Silêman Salih. Bi navê Şakir Helo ji bo Aîla Bûkê bi mala Silêman Salih ji bo mamosta Osman û Doktor Seîd û Stad Hesen û binamala wan yek bi yek. Her wisa silav bi navê Zava û bi navê Aîla Zava ji bo mamê Zava Berekat Se'd û aîla wî li Amerîka di do yek 2026 li hola Sinûnê. Silav ji bo kadir û karmendê li hola Sinûnê Zavaniya birakê min ê ezîz Xazî Mirad û narîna wî Cemîla Silêman bira Zava Doktor Mehdî Feysel Elyas Miştibê Heflê Feysel Hecî Erîfê Heflê Şihab Silêman Wênegeriya Xana Sor Vîdyo Birê min Tehsîn Dawid El Udo Çavêd Welîd û Wîsam û Yûsif û kadir û karmendê diwan ji bo birakê min ê bênav kadir û karmendê Xana Sor Vîdyo Her wisa bi navê grûpa mûsîqî bi navê Hemad Îsmaîl Xalid Samoyî Birê min Xelef Hemzo bi navê mamê min ê ezîz Babê Xelef bi navê grûpa mûsîqî ji bo hemî mêvanan silav û hub û teqdîrek dubare û sêbare bi navê Şakir Helo bi navê bere û hevalê min Babê Huner mamosta Nîşan bi Edrî ji bo hemî mêvana û mîvan û dawetî yek bi yek bê firq û cidayî ser sere û her du çava hatin hîviya min ji Xwedê ez û Babê Huner karibin vê ver xizmetekê ji we re bikin. Mîvan û dawetî yek bi yek ser sere û her du çavan. Her wisa ji bo birakê min Kerem û Çavêd Fereh û ji bo mamosta Elî Îsa yek bi yek grûpa mûsîqî ser sere û her du çava gelekî xêr. Navê zerya min xoxa Fîstanê li beşê şoxa Navê kêrka min xoxa Fîstanê li beşê çoxa Her çêrê dam nas nakîm Kêrka min ji qereb çoxa Her çê caram nas nakîm Rênda min ji qere çoxa. Navê zeryam sitiyam kerasê beşlê spî. Navê zeryam sitiyam kerasê beşlê spî. Hoy zerînê zerînê çend sala mam hêvî. Hoy zerînê zerînê çav zerî û çav spehî. Silav û pîrozbahî bi navê grûpa mûsîqî bi navê Şakir Helo. Ji bo birakê min î ezîz Tahsîn Dawid li Eto zewaciya wî nû. Ya Rebî emrekî dirêj û xweşî. Û jiyaneke xweş bijêrê. Yala serê dawetê. Yala babê huner. Ez gorî te bim. Heyrolo bêzmamo Xwedê ziyar gade ye mewayam. Heylolo gormayamo De Xwedê zosade ye mewayam. Ez bo xelkî bineyayextim keçê ji bo te hediye ye mewayam. Ez bo xelkî bineyayextêyem ji bo te hediye ye mewayam. Hey can. Silav û xêratineke bi navê Aîla Zava bi navê Binemala Dirbo. Her wisa bi navê Grûpa Mûsîqî ji bo Seyîd Nayîf, Mirad Ismaîl tu bi hevalê di xwe ve ser sera û her du çava hatî. Ji bo Seyîd Nayîf, Mirad Ismaîl bi grûpa xwe ve. Mîvan û dawetî yekî bi yek ser sera û her du çava bi navê Aîla Zava û bi navê Grûpa Mûsîqî bi navê Binemala Dirbo. Ji bo Seyîd Nayîf, Mirad Ismaîl û cemaetê dibî ser sera û her du çava hatin gelekî bi xêr. Daweta xwe rast kir, dawetê rast kir qurban ha. Tezma min xwazêyem sê dişêt mezin wayam. Yayan geloneynek yan destek vayazin wayam. Zavayî dixwazêyem sê tiştêt mezin wayam. Yayan geloneynek ya codek vazin way way.